Guhdarê delal ya birayê min xwişka min. Bibîsin û guhdar bikin. Hiro me ji we re filma Îsa Mesîh bi zimanê Kurmancî û hin jî bi zimanê Erebî terceme ew jî ya zi. Hûn zanibin jiyana Mesîh, heyata Mesîh li ser erdê dinyayê çawa derbas dibû û çima Mesîh hate dinê û çima ew ji bo me bî qurban û çima jî roja sisiyê ji mirinê rabû. Em dixwazin di vê filmê de heyata Mesîh zanibin hûn jî li pê wî bimeşin ji ber hûn ti cara mirinê nebînin hûn jiyanê ebedîn bi Xelaskarê dinyayê re Îsa Mesîh bin. Ma birayê min xwişka min kî naxwaze jiyanê ebedîn bistînê? Em hemû dixwazin jiyanê ebedîn bistînê. Lê jiyana we ebedî, heyata we ebedî di şexsa Mesîh de ye. Binirin û bibîsin. Dostno, ez ê ji we re hewl dim li ser tiştê di silf de çêbîn, manê hûn zanibin telîmê doxre û heqê ge Îsa Mesîh pê hatiye. Di rûwên Augustus Qeyser de împeratorê Roma, Caxê ke Hîrodisê mezin melik bî li ser Yehûdiyê, Xwedê melakê xwe Cibraîl şand cem qîzkekê ji bajarê Nisretê û navê qîzkê Meryem. Meryem, metirse! Ji ber te gihişt xêra Xwedê. Avayê tê bi hal bibe tê lawekî bînê dinê û tê navê wî bike Îsa. Çi wê hono bibe? Ez qîz im. Eke rihê pêrûz were ser te û ya herê bilind siya xwe bi ser te ve berdê. Ji mê wê tê ji wê pêrûzê biwelde re lawê herî bilind bê gotin. Meryem çû ziyareta meriya xwe Elîsabat ya bi emer mezin bî û bi mucîzetikê hew jî bi hol bî. Elîsabat! Meryem! Meriya min, Meryem! Tu di nav jinan de mubarek î û berê cikê te de mubarek e. Wextê min Husê Îslamê te bîst, xiçikê di içê min de ji kêfa re xwe çekir. Canê min pesnê Xwedê dike. Û rihê min bi xelaskarê min û Xwedê va şa dibe. Eva ji niha û pê ve yekê xelk tev ji min re bibîn yên bimbarekî. Ya xelkê Nisretê, zanibin ino Axastos Qeyser emir da kê îhsa çêbibe li mentîqa Celîl û Yahûdiyê. Gerek her yek herê xwe bisecînê li mentiqa xwe. Û Meryem bi dergîstê xwe Yûsif re çû Bêtlehma Yehûdiyê manê xwe biseclînin. Lê wana ti cî xewkirinê li Bêtlehmê nedîn, xencî oxilekî. Û di wê mantiqê de şivanên hebîn bi şev li ber pezê xwe diman û nişkava melakê Xwedê bê li bî ji gêndiya re û mejdê Xwedê li dor gêndiya îşiq da. Îro li bajarê Dawûd Xelaskarek ji we re welidiye. Ew Xudan Mesîh e. Şivan ecele hatin manê qiçkê di îçê êmlikê de dînane bibînin û hewna Încîl neşir kirin û gotin, Qîz bî dêk û xelaskar welidî. Ba'dî heftakê bî wextê sinetkirinê lêwik û nav lê kirin Îsa. Di heykelê de mêrkek hebî navî wî Sim'an bî û bi rih ji gêndi re hatibî bêlikirin û hew mirinê nabînê heta Mesîhê Xelaskar bibînê. Ya Xuda naka wekê gotinê xwe bi selametê ebdê xwe berdin. Tenê çavê min xelasê te dî. Hev qişka ji Xwedê de hatiye ixtiyarkirin. Mila Xwedê xwe bimbarekî bike. Û ba'dî giştikî temam kirin wekî şerîetê Mûsa, Orşelîm hiştin û fitilîn Misretê. Û caxê emrê Îsa bî dewdi salî, Yûsif û Meryem pê hilkişîn Orşelîmê manê Îdê Fishê. Lê wextê fitilîn gotin qey hewa di nav qiçka de ye. Lê Îsa li şûnê wan mabî. Paşê hew fitilên bajêr lê digerîn û ba'dî sêr wa hew di nav istazên şerîeta Mûsa de dîn. Qijkê kê ye heva ê vê tişta pirs dike? Hewa ji Nisretê ye. Me got qey hewa bi me re hat. Digreta wî efû bikin. Û giştek nê şorê wî bîstin ecîb man. Yorum, te xir me hono kir. Ez û bufkê te vo bi tirsikê mekin me li te digerîn. Hûn xêr me digerin? Hûn nizanin gerek ez tiştê bufkê xwe îhtîmam bikim? Hewa bi wa re fitilî Nisretê û hew mezin dibî bi hikmet û bedenê û ni'metê li cem xelkê û Xwedê. Di salê de û pênca de ji hikmê Qeyser Tîbaryos, wextê ku Bîlatosê Buntî walî bî li ser bajarê Yehûdiyê û Hêrodes hakimê bajarê Celîlê bî û Henan û Qeyafa reîsê kahînan bîn û Yûhenna lawê Elîsabat li çolê bî, şorê Xwedê jê re hat, gêndi çû li mintîqê dor gelê Urdunê û ban dikir bi mamûdiya Ji tobê. şaşbînê xwe tobe bikin û biemidin. Eke Xwedê şaşbînî we mexfiret bike. Eva bi devê pêxember Îşi'ya hat gotin, Dengê êl çûlê ban dike, Rêka Xudan amade bikin, rêkin wî rast bikin. Gereke her gelîn tije bibin. Êkê her çiyan û derit bilind nizm bibin û riyen ne dûgre gereke rast bibin. Wêkê dinya tev de Wêkê dinya tev de xelasiya Xwedê bibînin. Em çi bikin? Erê ji me re hewl de em çi bikin? Ya qiçkinit mara! Tu çi ji me dixwazî em bikin? Me re harik e. Me re bibe em çi bikin? Ê vêra du kinc hene bila yekî bide ê gi ê xwe tune ye. Ê xwarin jî vêra hebe mila we bike. Ya Ustaz. Em derê bakum dikin. Em çi bikin? Zêdetirî heq mestînin. Molê em manî me çi ye? Bi zorê perî kesî mestînin û kesekî bive ra îttîham mekin û bi meaşê xwe razî bibin. Bi me re bibe ma qey Mesîh tî? Ez we bi avê diemidînim. Lê ê ji min ezîmtir heye ê were. Ez ne misteheq im benkê qûndirê wî vekim. Hewakê we biemidînê bi rihê pêrûz û ar. Melêba wî di destê wî de ye. Menê genim û kayê ji hev dida veqetînê û genim kom bike di embarê xwe de. Û Rihê Pîroz wek qumriyê bi ser wî de daket. Û dengek ji ezmên de hat û got, Ti lawê min î delal e û ez bi te şa me. Û daxa Îsa dest bi xizmetê xwe kir, emrê wî si salî bî. Ji gelê Urdunê fitilî û tije bî ji Rihê Pîroz. Û Rih hew bir çolê, 40 rowê li wir ma û ji aliyê Îblîs ve hat ceribandin û di wê ronagiya de tiştek nexwar. Û Îblîs vê re got. Ke tu lawê Xwedê ye bi kêvira bibe bila bi nan bê. Yazmîş kiriye. Mirov tenê bi nan ve najî lê bi her şûra Xwedê. Paşê Îblîs hew hilkişand cîkê bilind û memleketê dinyayê gîlê ma. Ez ê vana gişt kapledim li en û hevna bûne ê min û ez kênim bidim ê ez dixwazim. Hev tişta giştik ê ê te bin ge te ji min re secde kir. Yazmîş kiriye tu yê ji Xudan Xudayê xwe re tu yê îbadetê bikê. Û paşê Îblîs hew bir Orşelîmê û li ser keviyê heykelê sikinand. Ge tu lawê Xwedê ka xwe ji vir bavêje xarê. Li enî hatî ezmîşkirin ew ê ji melêketan xwe re emir bike. Me'nê te ser destê xwe ragirin. Me'nê te lingê xwe kevirekî nexînî. Kitab dibê, Tê Xwedayê xwe meceribîne. Û hat Nusretê ciyê lê mezin biya. Merhaba. Ehlen. Wek adetê xwe rûyê şemiyê ket mecme'ê. Û yên kal jê xwestin ji kitabê pêxember Işeya bixwîne. Rihê Xudan li ser min e. Min mesih kir menê mizgîniyê ji fiqara re weaz bidim. Wî min şand menê êd girêdayîn ez azad bikim, yên kur çavê wan vekim û bindestan bigihînim xelasiyê. Û bûna ku sala Xudan ya meqbûl bidim bangkirin. Şûrê wî pir rind in e. Hîro hev şûrna temam bîn. Êwe bîstin. Çi? Hîro temam bî? Li Mesîh tenê vê tişî temam dikî. Çima me tekîd bikin? Ekîd winê vê meselê ji min re bibên. Tixtoro, xwe derman bike. Winê ji min re bibên. Tiştî te li Kefernahûmê kiribîn li bajarê xwe jî bike. Ez ji we re bibêm, ti pêxember di bajarê xwe de meqbûl tune ne. Bi vê şorê Îsa elan kir ino hew Mesîh e, ê Xwedê hew ixtiyar kirî manê milet ji şaşbînê wan xelas kê, lê xelkê Nisretê pê îman nebîn. Û xwestin wî ji ser çê vegêr kin, lê hew di nav wan re derbas bî û bi rêkê xwe ve çû. Û hat Kefernahûmê bajarekî li Celîlê. Îhtîlalê Romanî li her derê hebî û milet li Mesîh sekinî bî manê wan ji vî bindestiyê derxîne. Selamet ji te re. Ji te re jî ustaz. Seman, ma ehil kişim sefînê te? Bêrin. Moyê me bihêle. Me re deng ke, me re deng ke. Bi me re deng ke. Bi me re deng ke. Di însan çûn heykelê menê li mê bikin. Yek mutedeyên bî û ê din jî gunehkar bî. Ê mutedeyên sikinî û ji xwe re hana dua kir. Ez te şikir dikim ya Xwedê ino ez ne wekî vî miletî zalim û zinetkar im û ez te şikir dikim ino ez ne wekî vayî gunehkar im. Heftê du rûa ez rojiyê digirim, 10% ji karê xwe didim te. Lê yê gunehkar ji dûr ve sekinî û nexwest çavê xwe bi jor de rake. Li sînga xwe xist û got, Ya Xwedê rehmê li min bike ez gunehkar im. Ez ji we re bibêm ne yê mutedeyên lê ê gunehkar efûkirî fitilî malê xwe. Ji ber her kesê xwe bilind bike kê were nizimkirin. Lê belê kesî xwe nizm bike kê were bilindkirin. Bi sefînê derbasa î çi be û şebekê xwe bavê manê seydê. Ah ya Esaz em bi şev giştik di çi de reht bîn û me ti tişt negirt. Lê li ser şûrê te Ez ê nako şebekê bavêm. Yaqûb! Yuhenna! Yaqûb, Yuhenna, sefînê xwînin bi me re harikin. Yalla, yalla! Em bi seydê xwe meşgûl in. Ji sefînê min derkevin ya Xudan. Ez meriyekî gunehkar im. Metirse. Ji naka de tî ew cihê meriya bê. Werin cem min û şûrê min bibîsin. Bibîsin winê heyatê bistînin. Hîngo Xudan tê dîtin lê bigerin, hîngo nîzîk e bangî wî bikin. Bila kesî xirab riya xwe, yê ku fesadiyê dike ramanê xwe berde û vegere Xudan. Û êkê jê re dilovaniyê bike ji ber ku bi zêdeyî êkê ew biborîne. Î heva ye, î tê. Îsa, Îsa! Ez te reca dikim qîzê min xelas bike. Rehmê lê bike. Emrê wê 90 salî ye, hewber mirinê ye. Xwedêkê, min re were. Yaîros, min efû bike. Ya Îsa! Qîzê te miriye. Metirse. Îman bike hewê çê bibe. Me digrîn. Hew nemiriye lê xew kiriye. Qîskê rabe. Tişkî pê dinê manê bixwe. Bibîsin. Vî tiştî bi kesî re hewel medin. Ba'dî vê cabiyekî darayî badî navê xwe Metta rûniştî bî û darayî bi kom dikirin. Pê mikeve. Û Îsa hilkişî çiyakî manê limê bike û şev giştik bi limê derbas kir. Wextê sibebî bande û di meriya kir, ê paşê nav li wan kir telamîz. Sem'an ê nav lê kir Butrus. Û birakê gênde Andraus. Yaqûb. Û Yohanna. Fîlîpos û Bartolmaus, Metta, û Tûma, Yaqûb lawê Helfa û Sem'an ê vê re tê gotin Xeyûr û Yehoweza birakê Yaqûb. Û Yehowezayê Isxeryotî ê paşê hewa teslîm kir. Xwezî li we belengazan, li enî melekûtê Xweda yê we ye. Xwezî li we hîn ku niha win birçî ne, li enî win ê têr bibin. Xwezî li we hîn ku niha win digirîn, ji ber ku win ê bikenin. Xwezî li we demê xelk menê min we îkrah kin, we ji nav xwe biqewtînin, we biçûk bibînin. Di wê rê şa bin ji kêfa re lotika bavên li enî li ezmên xilata we mezin e. Li enî bav û kalê wan jî vê tûnî pêxemberan kirin. 27 29 20. Hevgiştek ê bi min re ne. Çû yanî hevgiştek ê bi te re ne? Weyî weyîn zengîn li enî we dilxweşiya xwe standin. Hew naxwaze zengîn bê, yimkin hew dîn e. Wey li we hîn ku hûn niha dikenin, li ennî hûn ê têkevin hizn û giriyê. Wey li we ku her kes bi rindiyê şûrê li ser we bikin, li ennî bavkê wan jî bi vî tûnî bi pêxemberên derewîn re kiribîn. Lê hûn ê li min dibîsin ev were dibêm, ji dijminên xwe hez bikin. Her tim rindiyê bikin. Nifiran nekin. Ji kesên xerab re nimê bikin. Yê ku sîlegê li rûçikî te bixe, yalî din jî pê de. Yê ku ebayê te ji te birevînê, keresê xwe jî pê de. Bide her yekê ku ji te dixwaze. Tiştên xwe ji ê ku ji te distînê, fitlandinê nexwaze. Çawa hûn dixwazin mirov ji we re bikin, hûn jî bikin. Ge hûn bes ji kesên ku ji we hez dike hez bikin, ma xelata we çi ye? Li enê gunehkar jî wanî dikin. Ge hûn rindiyê bes bi kesên rindiyê bi we re dikin ra bikin, ma êkê çi xelat destê we keve? Li eno gunehkar jî wanî dikin. Çûna destê xwe pê kir. Çûna vê re dendikê. Eyb e. Na. Ji dijminên xwe hez bikin, rindiyê li wan bikin, bidin û li bendê fitlandinê nemînin. Wanî ê xilata we mezin bê. Hûn ê bibin lawê yê bilind. Hew nemetê ser yê pak û xereban jî dibarînê. Rehîm bin, wek ku bavkê we jî rehîm e. Îsa, me xilas kir! Hukum nekin, menê hûn jî netên hukumkirin. Sûcdariyê nekin, hûn jî nayên sûcdarkirin. Efû bikin, ji we re jî bê efûkirin. Ya Ustaz, rêkê li pêş me ke. Bidin, ji we re jî ê bê dan. Hûn bi çi pîvanê bipîvin, ji we re jî tê pîvan. Yê kor nikane rêberê yekî kor be. Li enî her duwekê bikevin kortekê. Çima tu qurşika di çavê birayê xwe de dibînî lê textê di çavê xwe de nabînî? Ustaz, ber me bielmîne. Em bi hacetê te ne ya Ustaz. Xwezî bi wê dêka ku te honî û şîr dayî be. Hî bêtir xwezî bi wan ê ku şûrê Xwedê dibîsin û îtaet dikin. Ez dixwazim wî nas bikim. Ma tu dibê hew Mesîh e? Wê Firîsî Îsa bi xwe re bir manê şîvê vê re bixwe. Yala qiçikno dê nika derkevin. Ma we 20 dê herin hevnan qiçikînê mizecin. Heval vi derkê çi dike? Ez nizanim. Heval çi dike? Gav pêxember bê ê zanibe wê jin kê destî xwe pê dike kî ye. Ew çiqas e exlaqê wê fasê de. Seman, ez zanim hevjinka kî ye. Lê gul min bike. Meriyek di dêndarê wî hebîn, yek bi pênsidî û yek jî bi 50 zêvî. Û çaxê ku nikanîn dênê xwe bidin, hew musemehe kirin. Kîjan tevî pir ê jê hez bike. Ez dibim ê din pir lê hebî? Rast e. Tu vê jinkê dibînê, ez derbas malê te bîm û te av neda min, ez lingê xwe pê bişom. Lê wê bi hêztirkê çavê xwe lingê min şuşt û bi porê xwe mesihand. Ma ça xêrhatinê te ez maç nekirim. Lê hew nesekinî ji maçkirinê lingê min. Te zeytin di serê min de neda, lê wê bîn di lingê min da. Ez ji te re bibêm. Şaşbûnê wê ê pir efû bîn li enî wê pir hez kir. Û ê hindik jê re av dibe, hindik hez dike. Şaşbûnê te efû bîn. Îmanê te tu xilas kir, bi dilxweşiyê vehere. Û badî wê Îsa digerî tebşîr dikir bi melekûtê Xwedê û da û di tilmîzê xwe vêre bîn û jinên gi ji rihê necis şîfa kiribî. Meryem ê gi nav lê dikin Mecdeliyê, Yowenna jinê Xûzî wekîlê Hêrodos, Sûsenna. Û Hêrodos hakimê Celîlê Yuhennayê Mamedan kiribî hepsê, li enî vê re gotibî nabê tu jinê birakê xwe bizewicî. Û ji qapiyê bajarê Nayînê mirîk jê derxistin, wê mirî lawê jinebiyekî bî. Wextê Îsa hewdî dilê wî pê şewitî. Dest da ser ê mirî û got, Ewilo bi te re dibim rabe. Û ê mirî rabî û hewda dêkê. Jê pirs ke û bêje. Ma qey tu Mesîh e ê em lê sikinîne? Wele em li merîk din biskinin. Ya Ustaz. Ya Ustaz. Yuhenna em şandin, em ji te pirs kin, ma tu Mesîhê em lê sikinî ne, li em li xêncî te bisikinin? Herin û tiştê di we diye vê re bibên. Êd kor dibînin û êd kût dimeşin û xwezî bi wî kesê ku di min de şik nabe. Bavo min rake. Helke ser û mizê min. Tu wî dibînê neka? Ez Îsa dibînim. Cotarîk derket erdê xwe biçîne. Wî bizir reşan hinek jê ketin ser rêkê û hat pêlêkirin û têrê ezmana hewxar in. Û hinek jê ketin ser kevir û wextê hişîn da hişk bî li enî av nedît. Û hinek jê ketin nav îstiriya û îstirî vê re hişîn da û hew fetisand. Û hinek jê ketin ser erdê rind û wextê hişîn da her bizirek jê berda. Sedqat berda. Ya Ustaz, xêr e tim bi emsala te bi meriya re dem dike? Zanîna sirrên melekûtê Xwedê ji we re hatiye dayîn. Lê yên din ez bi emsala deng dikim li ennî hewse dikin lê nabînin û dibîsin lê fêm nakin. Hev tefsîra meselê ye. Bizir hew gotinê Xwedê ye. Û ê ku ser rêkê ketin hew ê ku dibîsin. Û Îblîs tê gotinê ji dilê wan dibe me'nê ku îman nekin û xelas nebin. Û ê li ser kêvir ketine ew ê şorê Xwedê bi şabîn dibîsin. Lê hew vê tamar in û heta demekê tenê îman dikin û wextê tecrîbe tên diftilin. Û ê ku li ser îstiriya ketin hewna ê dibîsin. Lê hem û met'ê vê dinê tê wan dixeniqînê û wê me'nê bernadin. Wê li ser erdê rind dikevin. Hewna ê ku gotinê Xwedê dibîsin û di dilê xwe de mehfeze dikin û pê disebitin û berdidin. Ti kes çiragê vê naxê û venaşêrê û nakê bin li vînegê. Lê wê ditîne ciyekî bilind. Me'nê yên werin hundir wê bibînin. Tiştekî veşartî tune ge êkê neyê eşkerekirin. Bala xwe bidin ê hûn dibîsin. Li enî ê bi wî re hebe êkê jê re bê dayîn û ê bê re tune be tiştî texmîn dikê ê wî ne ê jê bê nistandin. Ya Istas, dayikê te û birakê te li derva sikinî ne, dixwazin te bibînin. Dêkê min û birakê min hewin ê gotinê Xwedê dibîsin û pê dikin. Û rokê Îsa bi telamîzê xwe re hilkişî sefînê û bi wan re got em herin yaliya avêy din. Û caxê hew di avê de diçûn Îsa ket xew de. Ustaz! Ustaz! Ya Îsa! Em kê bimirin? Em kê bimirin? Moçke bi ser mekefe, me xelas ke Îsa! xelas ke. Ka îmanê we? Paşê av qut kirin, çûn mentiqê Cedriyîn li haliyê hember Celîlê. Îsa ya lawê Xwedayê herî bilind Tu çi ji min dixwazî? Ji te rica dikim, min neezbîne. Çi ye navê te? Leciûn, ji te rica dikim, me me neşîne cehîmê. Bêle em têkevin keriyê ji xenzîra. Hey! Biftirin vir! Biskinin! Biskinin! Û cin ji mêrik derketin. Biftilin! Û ketin xenzîra. Ji cem me here! Ey sehirbaz, me berde! Ji vê jî dûr kefin! Me berde! Ji vê derkê dûr kefin! Bihêle ku ez pey te kevim. Min bihêle, ez pey te kevim. Here malê û bi tiştî Xwedê bi te re kirî xeber de. Û Îsa û telamîzê xwe ve ji milet dûr ketin û bervê xwe dan bajarê Bêtsaydayê. Û caxê milet vî tiştî zanî, pî ketin heta wê derkê. Taylê rojê Butros got. Ya Xudan, milet berde mila herin. Mane herin gund û bîstanin ji vê derê de nîzîk. Mane xwarinê lê bibînin li en û li vê derê tişt tune ye. Hûn tiştnî pê din mila bixwin. Bes cem me pênc nan û du masî tenê hene. Şukir ji te re ya Xwedayê erd û ezmanan. Tu nên didî her însanî. Ev mucîzet e. Ne maqûl e. Xelk dibên ez kî me? Hinek dibên tu Yuhenayê Me'medanî ye û hinek dibên tu pêxember Êliya ye û hinek jî dibên tu yek ji wan pêxemberên kevn e û tekra fitilê heyatê. Lê hûn, hûn dibên ez kî me? Tu Mesîh Xudan î. Vê bi keskî re mebên. Gerek lawê însên bê şê û netê qebûlkirin û bimrê jî û ba'dî sê rûa biftilê heyatê. السماوات تحدث بمجد الله يوم إلى يوم يذيع الكلام والليل يخبر به الليل. Kî ji we ê pê min kevê? Ez ê pê te kevim ya staz. Lê gerek berî giyo ez xwedonê xwe wedî kim. Kesê ku destê xwe dîne ser hevcar û li paş xwe binire ne hêjaya melekûtê Xwedê ye. Yê ku bixwaze li pê min were mila hew xwe înkar bike. Her rû xaça xwe rake û li pê min were. Yê ku dixwaze jiyana xwe birevhê êkê wê bixesirê. Lê yê jiyana xwe di ber min de bixesirê hewê wê birevhê. Ma çi fêda mirovekî heye ku dinê tevê birevhê lê jiyana xwe bixesirê? Li enî yê ji min û gotinên min fedî bike, ez ê jî ji ber wî fedî bikim çaxê ez bi rûmeta xwe û ya bavê xwe û ya meleketê pîroz ve werim. Bi rastî ev were dibêm. Di nav we de merîn hene namirin heta melekûtê Xwedê dibînin. من حرها. Paşê Îsa Bitrus û Yaqûb û Yûhenna bi xwe re birin û hilkişî çiyê manê li mêkê. Û wextê wî li mê dikir, mela mihê rûçkê wî xeyirî û kincê wî jî spî bî û vedibiriqî. Û du însan bê li bîn vêre dend dikirin û hewna Mûsa û Êliya bîn ê ku di mejdekî semawî de bê li bîn. Tu ye ê gotî qesdê Xwedê tu temam bikî. Û di Urşelîmê de tê bimrê. Û wextê hewna jê veqetîn, Butrus bi Îsa re got. Çiqas rind e ya ez ge em li vir bin. Sê kûna em li vir çêkin. Yek ji te re. Û wexta Butrus deng kir, ewrik bi ser wan ve hat û telamîz tirsîn û hisik ji ezmên de hat û got, Lawê min ê ezîz ev e, ji wî bibîsin. Ya Ustaz, ya Ustaz, li halê layê me binire. Xwedêkê, Xwedêkê vê re hareke. Hew layê me tenê ye. Ji telemîzê te xwest cin jê derxin, lê nikênîn. Hey cîlê vê îman! Heta kînga ev were bimînim we tehmûl bikim? Lawê xahîn e. Rûşkê wî jî rehet kir. Şikir ji Xwedê re. Me bielmîn çu em li mê kin, wek ku Yuhenna telemîzê xwe alim in. Kingî we li mê kir bibin. Ya bavkê me ya ezmana. Mila navê te pîroz bê. Mila melekûtê te bê. Mila daxwaza te wek li ezmana mila li erdê jî werê cih. Nanê me yê rû bi rû hîro bide me. Û şaşbînê ji me re efû bike. Wekî em jî efû dikin ji ên guneha dijî me dikin. Û me neke tecrûbekê de. Bixwazin yekê ji we re bê dayîn. Bigerin, hûn ê bibînin. Li qapî bixin yekê ji we re bê vekirin. Li enî yên dixwazin yekê bistînin. Yê bigere yekê bibîne. Yê li qapî bixê yekê ji gêndira bê vekirin. Kijan bavka lawî wî nanek xwest wî kevirek dayê û yan jî masiyek xwest û merek dayê û yan jî hêlînek xwest û dûpişkek dayê. Îza hûn bavikin xerab in hûn zênin tiştî rind bi qiçkê xwe din. Ma bavkê li ezmana ê rihê pîroz nedê ê jê bixwazê. Ev were bibêm. Di meîşetê xwe de îhtîmam nekin hûn ê çi bixwin û ne jî hûn ê çi li xwe kin. Li enî heyat ne tenê parîk nan e û beden jî ne tenê ji kinca re ye. Li teyra binirin. Ne diçînin û ne jî diçinin û ne jî di embara de kom dikin. Lê Xwedê dide wan. Ma hêcar çiqasî hûn ji teyra rindtir in? Kî ji we bi xeman kanê saetekê ji emrî xwe zêde bike? Ku hûn nikênin hana bikin, çira hûn tiştê din îhtîmam dikin? Bi çîçeka bifikirin. Ço mezin dibin. Ne red dibin û ne jî dirûnê dikin. Heta Silêman di mecdê xwe gişkî de jî hanel xwe nekir. Gi Xwedê, hev çawîra ku sibekê di nav êrkevê kincê hanelê dike, îcar çiqas ê îhtîmamê bi kincê we bike. Hey kêm îman no. Îmanê me zêde bike. Ger îmanê we qasir hebek xerdelê hebe wey gotiba ji vê darê re ji tamarê xwe hil be di îçi behrê de bimekin ê gulwekê. tengbîn ilem ê werin. Lê wey li wê î bibê sebebê wan. Ji wî re çêtir e ku kevirekî aşê bi hestî wî vexin û bavênin behrê. Ji bedelek ku esarek bê ji yek wan qiçka re. Melekûtê Xwedê dişbihê çi? Ew dişbihê tenak xerdelê meriyekî bir û dibistanê xwe de çand. Û hişîn hat û bî dar. Û teyra di pîqinê wî de pînik dînan. Ez nizanim ew dibê çi. Ma te xêr e tu bajgara û gunehkara re tu nînduxî, heva nabe. Ê sihetê xwe xweş ne mihtacî tixtiran e lê ê nexweş. Ez nehatim van ê vê guneh bikin werin tobê lê ê şaşbîna dikin. Ji me re pir hewl da ser melekûtê Xwedê. Ehbabno, metirsin, le'no bavkê we hez kiriye sirrê melekûtê bidê we. Milkê xwe bifroşin û perê xwe bidin fuqara û ji xwe re zêrnê li ezmana bidin hev. Zêrnê kok xera nabe. Ciyê ku diz nagînê û ne jî zingar bigirê. Le'no ciyê zêrê te lê bê dilê te jî li wir e. Jinê, tu ji nexweşî xwe çêbî. Binerin, ew çî bî, ev mucize te werin lê binerin. Şi, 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 şikir ji Xwedê re. Xwe, xwe, Xwedê te mihafeze kir. Şeş ruhen helala kar tê de were kirin û di wan rûna de em karin werin menê şîfaliqî lê ne di rûyê şemiyê de. Hey minafiqno! Ma kî ji we ga an kerê xwe di roja şemiyê de venake menê bivê avê bigêndidê? Hev jinka ji neslê Îbrahîm e û Îblîs gêndi dew heşt sala girêdayiye. Ma qey ne tê vekirin di roja şemiyê de? Ya estazê rind, ma ez çi bikim heta heyatê ebedî bibim? Çira tu ban min dikê ê rind? Kesî rind tune ye ji xincî Xwedê. Tu wesiyeta zanê. Zina meke, Mekuje û şehedliqiyê bi vira meke, dê û bavê xwe îkram ke. Vê wesiyetna giştik ji çiçûkbûnê xwe min pê kirine. Tiştek tenê ji te kêm e. Milkê xwe bifiroşe û heqê wê bi fiqara de ê zêr li ezmana ji te re hebin. Paşê were û li pê min keve. Lê bes em tijar in, zengîn in. Pir zehmet e derbasbînê zengîna di melekûtê Xwedê de. Derbasbînê hiştir di qulê derzî re qolaytir e ji derbasbîna zengînan di melekûtê Xwedê de. Li çûna ez ê xelas bibim? Tiştê li cem mirovan ne mumkin in, li cem Xwedê mumkin in. Li kî cak melekûtê Xwedê ê werê? Melekûtê Xwedê? Melekûtê Xwedê bi mureqeba elemeta netê. Û nabên, binirin, ew li vir e an li wir e. Li eno melekûtê Xwedê di îçî we de ye. Ê zamanik were hûn ê temenî bikin rok ji royê lawî însên bibînin. Lê hûn nabînin. Wek birûska di ezmên de lê dixê, Hanakî ye hatine roja lawê însên. Lê berî wê gerek ez êşekê bikişînim û werim revdandin ji qiçiknê vê cîlê. Xwezî bi wan çavên ku dibînin tiştê ku hûn naka dibînin. Pira temennî kirin vî tiştî di hûn dibînin bibînin lê nedîn û bibîsin ê hûn dibîsin lê nikênîn. Ortax em çi bikin? Şerîet dibê çi? Tu çûna fehm dikî? Xudan Xudayê xwe hez bike. Bi hemûya dilê xwe, bi hemûya nefsa xwe, bi hemûya qudreta xwe û bi hemûya aqlê xwe û ji cîranê xwe wekî nefsa xwe hez bike. Te rind got, hana bike tê xilas bê. Û cîranê min kî ye? Ne ew eskeran e? Û manê Qeyser çi ye? Yek hebû sêfirî ji Orşelîmê çû Erîha û diza hicûmê kirê û lê xistin û mabêna heyat û mirinê ve hiştin. Û kahinek di kêlek gêndira derbas bî û wextê hew dît diyalî di re çû. Û ba'dî wê meriyek ji xidamê heykel derbas bî û ji gêndi ve nêzîk nebî û di rêkê xwe re temam kir û meşî. Û paşê meriyekî Samirî xerîb derbas bî û wextê hew dî dilê wê pê şewitî. Û jê de nêzîk bî hew derman kir û zêd di birînê gendi da û hilkişand ser kerê xwe û hew anî otêlê û pê îhtîmam kir û royê din pere dan xidanê otêlê. Û got peren zêde lê hat xerckirin got e fitilîm ez ê bi te dim. Artax kî ji van cîranî vî merî ye? Merî ê vera harê kiriye. Hêcar wek wî bikin. Mila zarok werin cem min, pîşê wan negirin. Li enî melekût ya yên wanakî ye. Bi rastî ev were dibên. Kî melekûtê Xwedê wekî zaroka qebîl neke ti car nakeve nav wê. Û ê zarokekê bi navî min qebîl bike hew min qebîl dike. Û yê min qebîl dike yê min şandiye qebîl dike. Î di nav we de tevî çûçik e ew yê mezin e. Hev çi ye? Hev çi dibe? Îsayê Nisretê di vir re derbas dibe. Îsa! Îsa! Ya lawê Dawid! Rehmê li me bike! Tu çi dixwazî ez te re bikim? Ez dixwazim ev bibînim. Mila te bibînê. Îmanê te te şefa kir. Ez dibînim. Ez dibînim. Ez dibînim. Û wexta Îsa diçû Orşelîmê, pir milet li her derê ber bi wî ve hatin û milet dixwest rêkê xelasbînê pêş wan bike û ser melekûtê Xwedê pirtir wan bielmîne. Hev bi rastî pêxember e. Xwedayê min û Seyîdê min me xelas bike. Ya Xudan me xelas ke, me xelas ke. Û milet dest bi îmana ku Îsa Mesîh Xwedê ye kir. Li bajarê Erîhayê bacgerek navî wî Zekka hebû. Gêndi hat manê Îsa bibînê lê bi sebebê zehmê hewnikênî hilkişî ser darê. Zekka dakeve. Dixwazim mîvanê te bim. Mîvanê min bî? Te kete malê kî gunehkar? Çûna Zekka Îsa nas dike. Bibîsin. Ez ê ez ê nîvê milkê xwe bidim ji fiqara re. Û got min kes zilima dibe, ez ê çar defa ji wî re biftilînim. Ez îna nakim, ê pêşger perê milet diftilîne, ev mustehîl e. Îro xilasî ji vê malê re çêbî. Li ennî hev Meriya jî ji neslê Îbrahîm e. Li ennî layî mirov hatiye manê li ê windayî bigere. Bibîsin. Em ê herin Orşelîmê. Tiştî di pêxembera li ser min yazmîş kirine êkê bibin. Û ser teslîma min ji Romaniya re. Çû ê bi min bikenin. Û ê min îhanet bikin û pîkin ser çavê min. Ê min celit kin û bisalbînin. Lê di royê sisiyan de ji nav miriya rabim. Û ma ennî Mesîh zanibî jî êkê ji ber şaşbînê Meriya ve bê kuştin hilkişî Orşelîmê. Û paşê di telamîzê xwe şandin, manê kuriyekê wînin û wextê hew dimeşî milet bi kêf û şabûnekê ban kirin û elan kirin inu Îsa melik e. Ya ustaz telemîzê xwe re bibe mila hiskut bin. Ez ji we re bibêm ge hew hiskut bîn hev kevirna kuk hiskut nabin. Selamet, mecid, keramet. Wextê ji bajarê Orşelîmê ve nêzîk bî û hew dît ser vedagirî. Ax Orşelîm! Lew te rêka selametê di vê royê xwe de zaniba, lê hew li ser te hatiye veşartin. Rok heye dijminê te yê te muhasere bikin. Ê dor çêrmê te bi haciza bigirin û ji her aliyê de ê hicûmê te bikin û dîwarên te ser te de gêr kin û êkê te û xiçkê te bikujin û di nav te de kevirekî li ser kevirekî nêlin, li eno te hîro zemanê îftîqadê xwe nizanî. Heykela Orşelîmê kirine ciyekî ji ticaretê re kirîn û firotanê tê de dikin. Pênc, şeş, heft, heşt, nehe, dehe, dew yek, dew dudu, dew sê, dew çor, dew pênc, dew şeş, dew heft, dew heşt, dew nehe, 20, 21. Yazmîş kiriye. Malê min malê li me ye. Lê we hîro kiriye şiketê diza. Ew ber heywana ve çû. Wî bisekinînin, wî bisekinînin. herasekin, van herasekin. Ketebe û serekêt kahîna tev mezinê şe'b mirinê Îsa dixwestin, lê şe'b jê hez dikir. Min bîst ku pir merî wî istiqbal kirin wek melikekî. Melik? Melekê diz û şehad û derewîn e. Pir in wek wî hatin û kar kirin û çûn û hatin ji bîr kirin. Nekûr bin, hûn nabînin ku ededê etbaî wî rû bi rû zîde dibin. Û ji wan gînî hew melik e. Ez we tembîh dikim, carekî din ger vê meriya tiştîk xerab bikî, hûn mesûl in. Hew dûxri dem dike. Vî wext em wecehê vî Celîlî bikin. Û wextê ku Îsa neqda munafiqîna di nav rîcalê dîn de dikir, rû bi rû etbaê wî zêde dibîn, lê dijmin û muaridnê wî jî zêde dibîn. Û daxa Îsa di heykelê de bî, jinkik fuqara dî di filsa didê. Ev hindik e. Ma tu ji vê pirtir nade. A bi we re dibêm. Vê jinebiya hîroj ê din pirtir da. Li enî hewna ji zêdebûnê xwe dan. Lê gêndi ji fiqarebûnê xwe tiştî cem xwe gî da. Ji me re bibî. Bi kijan siltanê tu vê gotinê dibê? Kê ew heq da te? Ez ê jî pirsekê ji we bikim. Ma qey Mehmûdiya Yuhenne ji Xwedê da bî lê ji Meriya bî? Em ê çi cewabê bidin? Gembîn ji Xwedê ye, ê ji me re bibê xêr e, hûn pê îman nebîn. Ge em bên ji Xwedê ye, ê bibê xêr e, hûn pê îman nebîn. Em bê ji Meriya ye, vê ji me tê bi kevira ser me kevê. Bi rastî em nizanin ew ji ku derê ye. Û ez jî bi we re nabêm bi kijan siltanî evê îşî dikim. Meriyek hebî rezik çand û teslîme cotariya kir û wextek dirêj sêfirê bî û wextê mûsimê jêkirinê hat xizmetçiyê xwe şandin Manê xwestê xweş heqî rêz bibe. Lê cotariya lê xistin û tiştek nedanê. Û yek din ji wan re şand. Lê wana li wî jî xistin û rezîl kirin û destbûş jî fitilandin. Û yekî sisiyê ji wan re şand. Lê wana li wî xistin û birîn kirin û çek kirin derve. Û Xudanê rez got, Ez ê çi bikim? Ez ê lawê xwe ê delal bişînim. Elemê îhtîramê ji lawê min re bikin. Lê daxa hewdîn dubare ki ji wî re çêkirin. Hev yê wêris e. Em ê wê bikujin manê mîras ê me bê. Istas çîrokê ji me re temam bike. Û hew birin derveyî rêz û hew kuştin. Arta Xwedanê rêz ê çûyînê serî vê cotariya. Ê wan cotariya bikujê û rêz teslîme hinî din bike. Lê manê ê hatî yezmîşkirin çi ye? Hew kevrê ku westa qebûl nekirin, hew bî kevrî esas. Her yek ser wî kevrî de bikeve ê perçe bibe. Û her yek hew kevra bi ser de bikeve ê wê hûr hûrî bike. Ya Ustaz, em zanin bi rastî tu şûrê û telîmê dikî. Em zanin tu kesî ser kesî temyîz nakî. Lê xwestekî Xwedê bi rastî tu ber me dielmînî. Bi me re bibe. Ma dibe em darî bê bi Qeyserê Romanî din ya jî na me re bibe? Paş xwe hebe hew bi te dikenê. Dînarekî bi min din. Hev sureta û yaziya ê kê ye? Ê Qeyser e. Ê car tiştinê Qeyser bidin Qeyser û tiştinê Xwedê bi Xwedê din. Cavê te çi ye menê vê? Û Îdê Fisihê nêzîk bî û gerek milet berxê Îdê serjêkin. Û Îsa Butrus û Yuhenna şandin manê şîvê Fisheyê hazir bikin. Min xwest ez şîvê fê Fishê bi we re bixwim berî ez êşeka dikişînim. Ew bi we re dibêm. Ez careka din jê naxim heta mana wê di melekûtê Xwedê de bicînê. Ya Xudan tu bi mibarek î, Xudayê erd û ezmên, tu yê ji mêweyê berdidê. Bigirin û hûn giştik ji vê vexin. Li enî heta melekûtê Xwedê netê ez ji berê mêwê venaxim. Ya Xudan tu bimbarek î, Xudayê ezman, tu yê nên ji erdê didê. Hev bedena min e ê ji ber we ve tê dan. Hev ji bo bîranîna min e. Hev kasa ehdê ecer e ya bi xwîna min ji ber we ve tê rijandin. Lê hevaya ê min teslîm dike, destê xwe bi min re davîne ser sifrê. Û wek ku hatiye yezmîşkirin lawî însên ê bimire, lê wey li wê ê ku min teslîm bike. Kê te teslîm bike ya Xudan? Ew kê ye ya Xudan? Ez kok te nêlim. Mila ê tevî mezin di nav we de ê tev çûçik bê. Û mila axa wekî xizmetcî bê. Ma ê tevî mezin kî ye? Ê li ser sifrê rûniştiye. Lê ê xizmet dike. Taban ê ser sifrê rûniştiye. Lê ez di nav we de wek ê xizmetçî me. Hîn in ê di tengbînê min de we ez nehîştim. Çû bav melekût da min, ez ê jî hanakî bi we dim. Manê di melekûtê wî de û li ser sifra min win bixwin û vexwin. Û hûnê li ser dewda eşîrê Îsraîlê hukum bikin. Ez bi kesê xwe yên tune ye. Seman, Seman, gul min e. Îblîs dixwaze we bicerbîne we hindakê û we bêjing bike wekî cotarê gênim bêjing dike. Lê min ji te re dua kir mane tu îmanê xwe hinda neke. Û kînga tu li min fitilî îmanê birakî xwe jî mekim bike. Ya Xudan, Em misteed ne bi te re di hepsê kevim û ez bimirim jî. Bitrus ez bi te re dibêm, ez bi te re dibêm hîro berê dîk bankê tiyê min sê neqla înkar kê. Çaxê min vê pere û nan win şandin, ma we mihtac tiştekî bîn? Na. Lê naka hûn nan bi xwe re rakin û ê li cem tine mila kincê xwe bifiroşê û kêregê bikirê. Ez bi we re dibêm, yazmîşkiriye hewa bi xeraban re hatiye hesabkirin û tiştî hatî yazmîşkirin gerek bibê. Ya Xudan, heva li vi derkê du kêr hene. Îcar bes e. Mezinêt milet li hev kom bîn û bi hev şêwirîn ê çûna ji Îsa xelas bin. Wê wextê Îblîs ket dilê Yehowezayê Îsxeryotî ê yek ji 12 tilmîzên wî bî. Û Yehoweza bi mezinêt milet re li hev hat, manê Îsa teslîme gêndiya bike. Îsa ji Orşelîmê çû Çiyayê Zeytûnê manê li mê bike. Li me bikin manê hûn nekevin tecrûbê. Yehoweza Îsa teslîm kir bi sizî vî. Îsa zanibî saetê mirinê wî manê şaşbînê meriya nêzîk bî, li me kir û got. Ya bavo, ger tu dixwazê vê kasê ji min dûr ke, lê mila ne bi ê min bê, mila bê te bê. Û melakek ji ezmên ve jê re bêlibî û quwet da wî. Û xwê wî wek dilopê dixwînê bi ser erdê de diharikî. Xêr e hûn di xew de ne. Rabin û li me bikin manê hûn nekevin tecrîbê de. Yahuza. Ma bi maçekê dilawê mirov teslîm dike. Ya Xudan ma em bi kêrê lêxin. Yala wî bigirin. Bitros bes e. Mucize ye. Ma ez micrim im win bi çû şûrên xwe têne min. Herûd heykelê de ev were bîm û we dest navête min. Lê hev saeta we ye. Hîn û siltanê tariyê. Wî bigirin. Rojê hebin. Eskerên li ber Mesîh mabîn li wî dixistin û hew rezîl dikirin. Ava kincê melekî ye. Pêxembertiyê bike, yekê çi çê bibe? Ma tê me xelas bike ya Xudanê rûmetê, ma tê me xelas bike. Vê mêrka Îsa rabî. Ya jin ez wî nas nakim. Min hewna bi hev ra dît. Ya Xudan em xizmetçiyê êgir te dikin. Tu çi dihesê ya Xudanê rûmetê? Tê jî yek ji wana ye. Ez ne ji wana me. Ez muteekid im vê mêrka bi Îsa re bî. Ji vir here. Yan ke ez nizanim tu li ser çi dem dikî. Wê caxê Îsa bervê xwe ber Butrus kir û şorê Îsa hat bîrê gênde, Hîro berî dîk bankê tê min sê neqla înkar kî. Ya Xudan, min got ez ê bi te re bimînim. Min wano got, lê naka min te înkar kir. Te ê goş bavkalê me re mexfiret kir û şorê te jikandin. Te Tu ji wana xêlî bî, lê te wana helak nekir. Me'nê hezkirinê te ji wana re û ehdê te wana re û emanetê te. Te kundiya hiştin. Kê li te xist? Hezir ke. Kî gil te xênoka? Bes e. Heva bes e. Wî ji cimetê rawînin. Yala. Û rihsipî û serekêt kahîna bi hev re kom bîn manê ji wî pirs kin. Ji me re bibî ma qey tu Mesîh e? Ge min got, Hûn ji min înan nakin. Û ge min pirs kir jî hûn cewabê nadin. Lê ji niha pê ve ez ê li aliyê rastê ê qudreta Xwedê rûniştî bim. Ma sibeh tu ye layê Xwedê? Te ev bi xwe got. Bi çi siltanî vê şorna dikê? Bi sûc e. Meneka giya li vê derkê virê wî 20. Em ê wî bibin cem Pilatos. Erê. Wî dûr bibin, wî ji vir derxînin, bibin cem Pilatos. Bilive. Û hewa birin cem Pîlatos hakimê Romanî ê pirî zalim ê bi hezara xelk selibandibî. Xeyr e hûn bê sibê zû hatin. Hûn çi dixwazin? Hev meriya miletê me ji rêgê derdixînê û belbelek di çarçiyê heykelê de ji me re çêkir. Te çi hikmî lê bikî? Wî hikim bike. Lê ez ti sûcî nabînim ke lê hikim bikim. Me hewa sûcdar dî. Ji milet re dibê derbê medin Qeyser. Û li ser xwe dibê ez Mesîh im. Ê Melik! Ê Melik! Ma tu melikê Yahûdiyayê? Tu bi xwe dibê. Di Celîlê de dest pê kir û naka gişt vir. Celîlê? Ma hew ji Celîlê ye? Guhana ye bila Hîrodos hikim lê bike. Li enî hewa hîn li Urşelîmê ye. Dê wî bibin cem wî. Ma tu ser xwe dibê çi? Û hew telemîzê te kî ne? Me 20 tu mecîzeta dikê. Mucîzetekê bike. Ya Xudan, hewa şe'b tev de xwe radike û ser xwe dibe melik. Hev mêra melik e. Ya Xudanê rûmetê. Wî îhtîram kir. Biftilên cem Bîlatos, hev wîlayeta wî ye. Vê mêra tişt nekiriye ku misteheqê mirinê bê. Ez ê emir bidim wî qurbaç kin û ez ê wî berdim. Her îdikî fishê ji adetî te tu hebs jîkî ji me re berdidî. Tu ji me re Barabas berde. Erê. Û vî merî bibe. Erê, ji me re Barabas berde. Wî bi ser bîne. Me kî emrê wî bîst? Tu, tu, wî qurbaç. Ma te çi sekiniye? Hewa İsa ye. Xêr hîn wane wî tezîb dike. Wî berdin, hewa Mesîh e. Wî tu sûc nekirine. Wî rake. Û hîn milet bi dengek bilind ban dikir, Wî biselbîne, wî biselbîne. Û Pîlatos gul telebê wan kir û Barabasê sûcdar berda ê ku di hepsê de bî bi tohmetê fitnê û kuştinê û hukmê selbandina Îsayê Mesîh da. Biftilin! Biftilin, bi paş de biftilin! Biftilin! Rêkê vekin! Hûdarin! Biftilin! Bifitilin! Bi paş de bifitilin! Zû de herin! Rêkê vekin! Rêkê vekin! Rabe! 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 Tu! Navê te çi ye? Sim'anê Qeyrewanî ye. Were vê derkê. Banika qut kin. Tu rake. Yala bilive. Bi paş de. Bi paş de. Wî berdin. Bilivin, reke vekin. Biftirin û baş da. Biftirin bi baş da. Em li ser te didigrîn hey Xudan, vê vexe. Ya Xudan vexe. Ya qîskên Orşelîmê, li ser mi da medê girîn. Li ser xwe û qiçkêt xwe bidê girîn. Ge bi darêt hişîn hanakî dikin. Ê be ê hişk çûna bikin. Mila Xwedê bi te re harikê. Em ê şimê te nimê bikin. Bilive! Hüdare! Bilive! Acele! Acele! Yala acele bilive! Yala acele bilive! Acele! Bilive! Yala acele bimeşin! Bilive! Bimeşin! Bilive! Rakin! Singa bikutin! Singa bikutin! Benika siz bikin! Bavo wan efû bike. Ji ber ew nizanin ew çi dikin. Hirik xelas kirin. Bila xwe jî xelas ke. Tu, ke tu Mesîh e, xwe xelas bike. Erê, ser selîbê dakeve. Û yek jî mucîzatên xwe çêbike. Û Îsa di nav du dizan de hat salbandin û hona wê gotinê pêxemberê Xwedê ê berî bi sedsalan gotin hatin cih. Ka werin ji xwe re li vê kincê melaîkê binirin. Bi me de, bi me de, parça meke, bibîsin. Kam qur'a li ser bikişînin? Kam qur'a li ser bikişînin? Ey tu xudan şansî, te kinc ba xwe, tê pê çi dikî? Û qarmak dînan ser serê wî li ser hatiye yuzmîşkirin heva melikê Yehûdiya ye. Melikê Yahûdiya ye ka xwe xilas bike. Ma ne tu Mesîh e. Xwe me va xelas bike. Ma tu ji Xwedê natirsî? Wî wek me hikm xwar. Wî hana kir, lê tu sûc nekirin. Ya Xwedê, min hîn biriya xwe daxê tu di melekûtê xwe de were. Ev te re dibêm. Tê hîro di Ferdosê de bê. Bi min re. Wext nîro bî û derbikê de reşîk hat ser erdê heta saet sisiya piştî nîro. Û perdê heykelê di ortê re dirî. Bavkê min. Ez rihê xwe dikim nav destê te de. Û daxê sersedê leşkeran tiştê bîne dîn, pesnê Xwedê da û got. Bila me ji Xwedê re bê. Rast hev însana sax bî. Yûsifê Ramî meriyekî rind bî ji komê risipiyan bî, nerazî bî li ser selbandinê Mesîh. Ew çû cem Pîlatos û izin jê bir, manê laşê Îsa têkê tirbê berî rûyê şemiyê tê. Iznê bi me de. Em dixwazin laşê istazê xwe bibînin. Ne xem e dibe. Lê ka em derên. Li enî şemiyê pîrozî tê. Û fitilên mal û bîn ji lêşere hazir kirin, Rûyê şemiyê vehesîn wek ku Xwedê emir kir, di şeveqê rûyê ehedê de bêhnê hazir kiribîn bi xwe re hanîn ser tirbê. Û dîn kevir ji ciyê xwe tol bûye û daxê ketin îçe laşê Îsa ne li wir bû. Çima di nav miriya de wîn ê xweş digerin? Hewa ne li vir e, hew rabû, wîn bînin bîrê xwe wextê hew li Celîlê bû, çi bi we re hewal da, ino lawê însênê dest gunakara kevê ê werê selbandin û ê di rûyê sisiyê de rabê. Bibîsin, kevir jî xwe tol bûye. Ketin îçe, lê me leşa Xudan nedît. Li wir derbikê di meleyketê wek rûwê êşiq didin. Li me xuya bî. Ew bi me re gotin, Xêr e di nav miriya de li ê xweş digerin, em doxri dibên. Heva rast e. Ji me înan. Me hew nadîn, herin manê wan bi xwe bibînin. Tirbe boş e û Xudan ne li wir e. Îsa Mesîh ji du telamîzê xwe re bêlibî û hewna bi kêfekê fitilîn cem ê din. Û hew ji bitirs re bêlibî. Daxê me hew birê ve dî, me hew nas nekir. Li daxê nan şikand, me hew nas kir. Li Emwasê û çira hewa çû wir? Silav ji we re. Çima hûn qeherîne? Û hûn çima di dilî dibin? Binirin, hev destê min û lingê min in. Binirin, ez hew bi xwe me. Destî xwe dînin ser min, bibînin. Rih ne goşt û hestî ye wekî hûn dibînin. Hev bî ê ku min bi we re gotibî daxê ez bi we re bîm. Ino tiştê di ser min di şerîetê Mûsa û pêxembere de yezmîş bûn gereke werin cih. Hanakî yezmîş bûye. Ino Mesîh ê bimre û di rûyê sisiyê de ê rabe û bi navê wî ê were bankirin bi tobekirin û mexfîreta şaşbînit milet giştikî ji Orşelîmê de. Hin jî şehdê vê tiştan e. Va ez ê bi xwe soza bav ji we re bişînim. Manê wê li vir bimînin heta hûn quwetekê ji jor bistînin. Silamet bê ji we teve re. Siltana erd û ezmên ji min re hatiye dayîn. Niha hûn herin alemê tevî û wan bikin telemîz û wan bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz ve biemdînin û wan bielmînin gî wesiyetê min dana we û mila wan hifiz bikin. Û eva ye heta bi heta ev bi we re me. Amîn. Ji mêj de pêxember di kitêba pîroz de yozmîş kirin, ino Xwedê kê Mesîhê xelaskar bişînê maneyê şaşbîna dikin xelas bikê û wan bi Xwedê re li hev wînê. Heyatê Îsa bi rastî bêli dikê ino hewa xelaskar e. Pêxember Işeya yozmîş kir, Eva ye êkê qîzik bi hal bibê û qiçkekî wînê û bi rastî hev hewa ê çêbî, ino Xwedê bi quwetê xwe hişt, Ku Meryema qîzik bi hal bibe û qiçkekî wînê navî wî Îsa û wek ku hatiye yuzmîşkirin ino mucîzeta wîladeta wî hewa îşareta ji Xwedê de ye ino hewa Mesîh e û hew yê Xwedê banê dikê lawê min. Daxa xelkê Îsa dîn wana tebîet û quweta Xwedê dîn. Îsa soz dayê kê ciyek ji wan re di melekûtê wî yê ebedî de hebe. Mesîh xwe qurban da û qelenê şaşbînê xelkê giştika bi ser de hat. Paşê carek din fitilî heyatê û bêli kir ino quwetê wî ji quwetê mirinê mekintir bî. Îsa Mesîh got, Qudreta min heye e heyatê xwe bidim. Û dîsa bistînim. Heyatê Îsa gi tiştêt pêxembera li ser yozmîş kiribî bi cî anî û tekîd kir ino gotinê Xwedêyê pîroz ebedî ye. Îsa got jî, Erd û ezman ê kê bimihin lê gotinên min heta hetayê ê bimînin. Îsa hat, manê heyatê gî bi me dê û heyatê me biftilînê wekî silef daxê Xwedê Adem û Hewa çêkiribî. Lê wan ji Xwedê înan nekirin û vî karê nerind hiştin ku hew ji Xwedê dûr kevin. Kitêba Pîroz ji me re hewl didê giştka şaşbîn kirin û berdêla şaşbînê mirin e. Her însanekî şaşbînê dikê nikênê bi Xwedê re bieyşê. Lê wek ku Xwedê baranek şand manê di ber lawê Îbrahîm ve bimrê, wî tonî jî Xwedê Mesîh Îsa şand manê di ber qiçkê Adem giştkî ve bimrê. Mesîh bi xwe hev qurbana temam kir, îşmê her yek îman û sîqeta xwe pê kiriya heyatê timî bibê. Îşmê wê her yekê li pey Îsa Mesîh bikevê ê ji qelenê cehenemê xelas bibê û bi Xwedê re timî biîşê. Mesîh got, Ji bona efûkirina şaşbînê tobe bi navê wî ji gelên dinê tevî re bê îlankirin, wî got jî êkê rihê pîroz bişînê ji tilamîza re, manê rastbînê lê mînê û quwetê bi wan dê manê di rêkê Xwedê re bimeşin. Daxê jina sûcdar tobe kir û Mesîh wekî Xweda qebîl kir, wî jê re got, Şaşbînê te hatin efûkirin. Û Îsa got, Ino daxa însan bi rastî ji Xweda hez dike, heva delîl e ino Xwedê şaşbînê twa mexfîret kir. Mesîh xwest ku xelk pêkevin. Hewê dixwazin li pey Îsa Mesîh herin, dikênin bi şor Nîqolay wekî vana dest pê bikin. Ya Xudan tu Xwedayê pîroz û bilind î. Ez te şukir dikim tu ji me hez dikî. Ez poşman im ser her careke min şorê te şikand û min li ber te şaşbîn kir. Ez te şikir dikim te Mesîh şand manê di ber min de ser salîb bimrê û manê hewa ji nav miriya rabû. Ez te şikir dikim manê wê qelenê şaşbînêt min tev ji ber min ve rakir. Ez dixwazim di rêkê te de bimeşim û a Îsa ji heyatê xwe re wekî Xweda û Xelaskar bistînim. Ez te şukir dikim manê te şaşbînêt min giştik mexfîret kir û te li pêşiyê min rêkek vekir manê ez werim û heyatekî timî di melekûtê te de bieyşim. Ez te dixwazim tu rihê xwe yê pîroz bimidê manê bi min re bimînê û rêka te li pêşiya min bêli bikê. Û mila quwetekê bi midê manê ez bi dilê xwe giştikî ji te hez bikim û mila xelk giştik li gîderên dinyayê te şukir bikin. Îsa got, Mîhên min dengê min dibîsin û ez jî wan nas dikim û ew li pey min tên. Ê bi Mesîh îman bîne bi hev re kom dibin û li ser xwendina şorê di Kitabê Pîroz de dewam dikin, Û bi navê wî ji ê din re xeber didin û bi rêka rihê Xwedayê pîroz quwetekê didê wan û gerek tim di bîrê wan de bê, tiştê ku Mesîh ji tilamîzê xwe re got berî gihilkişê erşê xwe li ezmana, Siltana erd û ezmên gî ji min re hatiye dayîn. Rind zanibin heta bi heta ez bi we re me.